Ev şadebûna Xelîl xortekî Misrî ku serhatiya xwe ji bo miletê dinyayê li ser ziman dike ji bo hemû mirov zanibin ku Xelîl çima dev ji misilmantiyê berda û Mesîh Îsa qebûl kir. عنصر المفاجأة هو الأهم يتلف عليه بسرعة. Gava ku we êrîşî dijminê xwe kir, bi xurtayî û bi lezî êrîşî wan bikin û serê wan jêkin û netirsihin û rehm jî kê gereke aliyê we ve tune be ji bo wan. Me hîn û perwerdekirina şer dikir û me jiyana xwe di çolê de derbas dikir. Û daxwaziya me ew jî kir ku em vegerin Mesrê û em hemû çikçikê bin destî xwe kin. Û daxwaziya me ew jî bî ku em daxwaziya Îslamê pêk bînin bi navê Allah. Du tişt hebûn, yan jikê gereke tu bimire û tu herî cinetê ji bo navê Allah û yan jikê tu şerê xwe berdewam bikî bi navê Allah. Û min jikê xwe hînî perwerdekirin û hînkirina qenasiyê dikir. Û ku bikujî werê kuştin bi navê Allah, ew ê hingî tiştekî mezin em ê bidinî de. Birayê te li cinete Mustafa. Xwe bi hêz û qewet bike û vî kir fikrê haş xwe bavêje. Û şahî bibe. Nebêje îgo bi navê Allah hatine kuştin, ew mirî ne. Na, ew sax in û hûn fehm nakin. Silav ji bo te Emîr û silametî ji bo we jikê û rehme û bereketa Allah li we bî. Perwerdekirin û hînkirina we çawa derbas dibê îro? Xweş derbas bê Emîr. Bereketa Allah li we bê. Kerem kir rûnin. Û Emîr jî gelek cara serdan dida me ji bo karê me bibînê em çawa dikin. Rojekê di rojnameyekê de me bihîst ku hinî bayan hatine ê xerîb ku di Mesrê de karê xwe dijî me diradikin. Kafira bikujin, kuştin ji bo wan. Allah mezin e û Allah mezin e û Allah mezin e û. Bisekinin, bisekinin, bisekinin. Em gelek van gotinên me bihîstin em pê êşiyan û çaxê heyva Remezanê de bû em gelek pê aciz bûn. Ji ber navê Allah. Û ev gotina ku me bihîst em gelekî pê êşiyan, em gelek pê aciz bûn û em Ji vê gotinê gelek jikî em ser hêz bûn ser mesîhiya. Krîstiyan mesîhî dibêjin dibê em ser heq in, em ser rastiyê ne. Û me jikê me soz da ku em mizgînvanê ê Mesîh em wan bikujin. Wê emîr şîret li me kirin ku em ne bi çekan em niha vî tiştî hem kar bînin, Em tikarekî din bikin ku em bînin ser ziman yan jî kê diyar bikin ku pirtûka pîroz Încîla Kristiyana ku hatiye wergerandin ew hingî em karin wan bînin ser rê. Ma kî wê pirtûkê binivîsînê û wergerînê? Xortê delal çima tu ji vê pirtûkê tirsiyayî? Gelek dibêjin ku bi vê pirtûka Încîlê mirov sihirê çêdike û her mirovê ku Încîlê bixwîne dikeve bin sihirê û naleta wî jî tê ser wan. Qet û ti caran ji kê ez vê pirtûka Încîlê ez naxwînim. Na, na, ev tiştekî dûrê aqil e. Guhdar bike heger baweriya te bi Allah heye. Heger baweriya te bi Allah û roja ya qiyametê heye. Hingî tiştê ku ji te re dibêjim tê bike, birayê delal. Na emîr, ez ti carî vî tiştî nakim, yekî din bibîne ku vî tiştî ha bike. Xelîl, Na emîr, wextê te de yekî din bibîne ku vî tiştî ha bike. Ez bawer im mirovekî din nîne ku ji te û pê ve ku vî tiştî ha bike, vî karê ha kar bîne. Bes tu dixwazî ku ez bibim mîna wan? Daxwaziya te ji min e ku ez wekan bifikirim? Tiştekî din ji min bixwaza, bes tiştek ti car nexwaze ku ez vê pirtûka Încîlê bixwînim. Ev xwesteka te û hezkirina te ji bo Îslamê tiştekî pir mezin e. Çavê xwe bigire û vî tiştê ha bike. Bes tu nizanî gava ku tu vî karî bikî wê tiştekî pir pir mezin a ku tu navê ku vî tiştî hev navê Allah bikî. Tiştekî pir pir mezin a ku tu derwê wan dirxî ê Kristiyana û Încîla wan. Ew hingî tê mirovê yekemîn bê ê ku derew ê Kristiyana ê Mesîhiya û Yehûdiya derînê. Û her heyv jikê ez ê 500 weraqê te bidime te. Û ez ê bi destê xwe jikê van pera bidime te. Û me karê xwe yê çolê hînkirin û perwerdekirina şer me li çolê me berdam hatin derbasî malbatê xwe li nava Misirê bûn. 1009, Ma çi çêbû ji filîmê we? Belê ew feqîra pîrekê avêtin nava qadê. Were dayê, tu jî me re binêre li filîm. Xelîl. Ma min ji we re negotibû ku hûn bes li televîzyonê behşînin. Xelîl, kurê min çima tu vî tiştî dikî? Hûn kafir in. Dawiyê min qirar da ku ez karê Emîr gotî ez pêk bînim û tiştê gotî, perê gotî zê bidime te ez wan jî tîye daxwaziyayî pêk bînim. Bes min nizanîbû ji ku dê dest pê bikim bi rastî. Tiştên ji Tewratê min dîtin ku min karîbû ser biaxivin yan jî kî em ser pirsyar bikin. Bes min zanîbû jî ku nikarî alîkariya min bikê ku ez derwê Mesîhiya derxim. Ji ber ku di Quranê jî gelek tiştê wilo hene. Ez fikirî muxta ku ez kar bikim ev ê ev tiştê hat Încîlê Tewratê de hatine danîn, hingî jî gerek e min îsbat bikire ku di Quranê de ew tiştê hene, hingî ez hikim ser Quranê jî min dibikire. Rabûm lêkolîn lê kir ku ez gelek şaşîtiyê de tê bibînim tê Tewratê. Bes min ti şaşîtî tê de nedîtin. Min pirtûka pîroz tev de min xwend bes tiştê ku min daxwaz dikir min tê de nedîtin. Ya Emîr, di pirtûka pîroz de, di Încîlê de, Tewratê de ti tu ser Mihemed û ser Ehmed nehatiye danîn. Min çend ti pirtûk û belevok ji bo te anîne tiştê ku ji te lazim ye ey Xelîl. Rajî de. Ev pirtûk û belevok wê diyarî te bikin ku navê Mihemed gelek cara di Tewratê Încîlê û nehatiye danîn. Ev ê diyar bikin ku pirtûka Încîlê de û Tewratê de hatiye danîn. Ma ji min te destpêkê ve ji min re negot. Na, min daxwaz kir ku tu bi xwe bixwînî û tu va tiştê her tê de bibînî. Û daxwaziya min jî kê ew e ku kesek tiştê ku tu derînî ku hî heta niha kesî dernexistiye û pê nehesihaye. Xelîl kurê min ev pirtûka ku tu deynî ser pirtûka Încîlê û Tewratê ê ku berî ta ser lokolî kirina ew ti car jî kê ku nikarin tiştê ku tu derxî ku wek te bikin. Daxwaziya min ew e ji te ku tu vî tiştê ha kar bike û tu hemû tiştî serrast bike. Bi îzna Allah tê vî tiştê ha tê bigihîjî armanceke baş. Û min jî ke dest pê kir tiştê ku da pirtûka 26 derbe ku tiştê hatine danîn ji Tewratê ku ser navê Mehmûd wan û min dest pê kir û min lêkolîn lê dikir. Bes min got û min dua kir min got ya Reb ez nabînim ti tiştî di Încîlê ev tiştê ha danîne. Tiştek xwe ya nakî û diyar jî tenê jî kê tiştek min nedît ku ser Mihemed û Ehmed hatiye danîn. Û gelo ez kê hebînim? Û ez fikirîm heger ku pirtûka pîroz Încîl rast bê, gelo pêşerojê wê çi bibe ji Quranê hêdî? Û ti car jikê çê nabe ku her du pirtûk, Quran û Încîl her du rast bin. Mecbûr yek ji wan rast bê. Her du jikê li dijî hev dixeber din. Û min li koniyê kir û min danî ma gelo Quran rast e, gotina Allah e yan na? Û piştî min karê xwe bi nivîsandinê min dawî anî dora 200 300 pelik min xelas kir û rojekê ji roja Emîr hat cem min dîsa. اتفضل حضرتك استناه هنا في الأوضة خليل دقيقة واحدة وهيخرج لحضرتك شكرا Hemdullah ji Allah re dawiyê dest nivîsandina xwe kir. Çi bi te hatiye Xelîl? Ev çi ye te daniye ser vê nivîsandinê? Te daniye tu dibêjî ku Quran ne gotina Allah e? Heke tu ji min bawer nekî ka tu bi xwe Încîlê bixwîne. Sûcê te bû, te got te min bixwîne û te got me got te got Allah te daxwaz kiriye ji bo vî ji vê karê here. Ev bi devê xwe te ev tiştên ha gotin min. Me gelek pere di ber te dan Xelîl û ji bo te derûwê ê Mesîhiye te derînî. Ê kafir! Û te got min te got bi xwe bixwîne û min xwend û Încîla wan rastî ye. Û ne tek ev tenê jî kê, heta bi Quran jî dibêje dibê Mesîh Allah e. Bes e! Bes e min ji te re got bes biaxive. Quran bêje dibê Îsa Mesîh bi mesela xeber dida. Û gelek nîşan e û ew ji bo hemû mirov ve mizgînî ye. Û heta Quran dibêje ku Îsa Mesîh karibû tişta bixulqînê. Di Quranê Sûret El-Emran û roja dawiyê roja qiyametê Îsa Mesîhê ê werê vegerê. Û eynî ji ku di Încîlê de gotiye ku Îsa Mesîh wê vegerê bes hakim e. Bele xweş kurê min veke têyî bikujê, têyî bikujê. Guhdar bike, ji îro pê de ne tu min nas kî û ne ez te nas dikim. Ez ê bêjim hevala gote em firotin ey kafir û heger ku ev tiştê gote danîne te şanî hîna kirin hingê ez ê bi nefsa xwe te bikujim. Kafira! Kafir! Îsa Mesîh dibêje, Ez ji we re dibêjim ji dijminê xwe bikin. Bereket bikin ê ku ne'letê li we dikin. Qenciyê we bikin ê ku ji we aciz bin. Û dua bikin ê ku xeberê nebaş û neqenciyê we dikin. Şer bikin li dijî ê Xwedê ne nas ê ku ne misilman in. Şerê wan bikin ê ku gelek Xweda ne hebînin. Lê bes Quran dibêje wan bikujin, wan bikujin, wan bikujin, wan bikujin. Çi bav û çi zaro û çi pîrek, wan bikujin, wan bikujin, wan bikujin. والمصحف الشريف انت اللي منور يا معلم. Elo Timoteos, ez dixwazim te re biaxivim çend gotinên me, pirsyarên min ji te hene. Bes dixwazim bû daxwaziya min ew bû ku Timoteos ku ser pirtûka pîroz Ez pirgistiyara jî bikim ew mir bida famkirin. Lê Timoteos tirsa û telefona min danî û hinejikê çentên min dizî û ez bi xwe nehisiyam û pasaporta me û incîla min jî tê de bû. We çentê min nedîtiye kê bir? Mamosta, mamosta, te nedî ku kesî çentê min ji vê derê dizî? Çi dibêjî çentê çi ye? Bes ez ji te re dibêjim pelkê min tê de bûn û încîla min jî tê de bû. Ya Xweda ez bextê te de me guhdariya min bike. Tiştê ku ez daxwaz dikim û tiştê ku ez lê digerim tu yî Xweda û rêya rast diyarî min bike. Û ez dixwazim te nas bikim ya Xweda. Ya Xweda ji çûkaya xwe ve min ji te hez kir û jiyana min tev de ber destê te de ye. Ya Xweda ez winda me, ez bi te hewce me Xweda. Ya Xweda nizanim ku tu Xwedakî bi tenê yî. Ya Xweda diyarê min bike û şanê bike. Tu Xwedayê misilmana yî yan jî tu Xwedayê ê mesîhiya yî. Ya Xweda heger ku tu ji dilî tu Xwedanê misilmana yî vî fikrê ha ji min bavêje ji bo ez karibim peyta werim. Lê heger ku tu Xwedayê Mesîhê yî, nûra xwe bik dilê min, ji bo ez karibim îbadeta xwe li ber te bikim. Ez bextê te dema Xwedê, rêya rastiya xwe şanî min bike. We duê şevê diçûm raza û ti care wisa jikê xweş nerazabûm. Hûn xewnek min dît û li min diyar bû. Ma hê jî tu ser min tu dû dilî. Tu kî ya? Ez ew şexsê ku tu lê digerihî ez im. Nayê fikrê min. Bixwîne Încîlê. Ez hez ji Încîlê dikim. Belê, ez zanim vî tiştî. Lê Încîla min winda bû û pelkê min jikê tev da. Ew pirtûk, Încîl ti care jikê winda nabê. Rabe ser xwe û dûlaba xwe bieşîne tê bibînî. Piştî ku Xelîl ev xewn dît, rabû ser xwe û xwast zanibê ku gelo ji dilî ev pirtûka pîroz ya Încîlê ya ku ji min hatî dizîn û winda bûyî di dûlaba min de ye. Rabû devê dûlabê vekir û dît ku ji dilî jî kê ku pirtûka pîroz û Încîla wî ya ku jê hatî dizîn waye dûlaba wî de ye û eşqek pir mezin ket dilê wî û maye ecêbmayî. Xelîl kurê min çi bû? Dayê, li min bibihûre, li min bibihûre dayê. Min fikir dikir ku ez ser bawerî û rêya qenc im ya rastiyê, bes ne rast bû dayê li min bibihûre. Ez lingê te xwazim maç kim dayê li min bibihûre. Dayê min gelek tehdel te kir li min bibihûre. Xwedê rastî şanî min kir dayê. Xwedê îro rastiya xwe şanî min kir. Kurê min Xwedakî tenê û Xweda ji wî pêv tune ye. Erê dayê û ew Xwedayê ku tu dibêjî Xweda dibêjî îroz gerek ez keremeta te bigirim hişt te bikim dayê. Bes dayê ew Xwedê zanî kî ye Îsa Mesîh a. Ew li min diyar bû ê ku ji Quranê ser hatî danîn Îsa Mesîh Xwedê ye. Dengê xwe nehilde kurê min hînê dengê te bikim. Tu ji min bawer nakî dayê. Belê kurê min çawa ji te bawer nakim. Di heyata xwe tu car ji kê te hezkirin ku lo nedaye min kurê min. Her raza heta siba Xwedê mezin e. Li min bibihûre dayê, li min bibihûre, li min bibihûre dayê. Dilê min tev de nû bû dilekî nû, wergereha Xwedan dilekî nû da min. Wê şevê teve ez nerazam heta bi berê sibehî ez rabûm ser xwe ez çûm nava bajêr. Û eşqek û hezkirinek ket dilê min min dixwest hebin mirova hembêz bikim û ji her tiştî min hez kir. Şahiyek pir mezin ket dilê min û min xwest her kesî re bêjim ez hiş we dikim. Û heta mesîhî jî kê ê ku zanîbûn ez mirovekî bênteng û gelekî hişk im. Sibaha te bi xêr. Netirse, netirse, derî negire. Bextê te de me, netirse ji min. Dilê min xeyirî. Ez bûm mirovekî nû. Ez ne ew mirovê berê me. Dilê min xeyrî. Bextê te dem ez dixwazim pirsiyarê ji te bikim. Tu min nas dikî, ku zanim jî ku tu mesîhî. Dilê te xeyrt? Çawa dilê te xeyrt? Helêlûya! Şikir ji Xwedê re. Çawa re te hembêz bikim? Ka ji min re bê çi çêbû? Li min bibihûre, li min bibûre. El te bihûrtim, el te bihûrtim. Û ji wê rojê pê de bi rastî jî kî ez xeyirtim, ez bûm mirovekî nû. Û hemû mirovê ku ez nas dikim yan jî kê mir kar dikirin, hemûçke dît ku ez bûm mirovekî nû, ez xeyirtim. Ez mirovekî gelekî xerab bûm. Ez ji Mesîhî û Suryanê pir aciz bûm. Û min kenîse şewtand, min xelk dikuşt. Û min gelek tiştê nabaş dikirin. Lê Xwedan Îsa Mesîh pirtûka pîroz Încîlê dilekî nû da min û ez bûm mirovekî nû, bi gotina Xwedan ez hatim perwerdekirin. Ez rizgar bûm û Kurê Xwedan ez rizgar kirim û jiyaneke nû da min. Di paşerojê xwe de ez gelek dirsem ji mirinê, lê piştî ku min Mesîh nas kir, mirin hew xofê didê min, ji ber ku ez zanim ez piştî mirinê Îsa Mesîh ez ê bi çavê xwe bibînim. Û ez bûm yê Mesîh. هل ممكن للفهد انه يغير جلده؟ هل ممكن للاسد انه يعيش بسلام مع الحمل؟ Te bawer dikî ku mirovek dilê wî hemû xezeb û kerahet dilê wî de û mirova aciz bû karibû hezkirinê bikê. Ev gotin Xelîl çilo çawa hat werger? Xelîl hat wergeradin piştî ku şeh û melekê ê hezkirinê û ê selamê nas kir Îsa Mesîh. Ev mesela Xelîl tînê bîra min ku zilamek hebû di pirtûka pîroz de Încîlê navî Zawl bû, ew wî jî kê şerê Mesîhîye kir û Mesîhî kuştin û da dû van, lê dawiyê dît ku şerê wî ne li gilî li dijî Mesîhîye ye, li dijî Xwedayê Mesîhîye ye. Û Şawul di wê kêlî de ket ser kabokê xwe, gava ku Xwedê lê diyar bû di ronayiyê de, got, Ma tu ku yî Xwedan? Got, Ez Îsa Mesîh im, tu çima şerê min dikî? Tu berê xwe didê zarokê min, tu derê xwe dê ê ku baweriya xwe min tîn, tu berê xwe didê min, tu şerê min dikî. Û ew zilam Saul jî kê îro kê bêtir ji nîvê pirtûka pîroz Încîlê wî daniye. Xweda Îsa Mesîh nas kir û tobe kir. Çi Xelîl xeyran? Zanî çi bû hezkirina Xweda Xelîl xeyran? Ez xwazim ji te re bêjim ew qeweta ku Xelîl xeyrand ku ew Xwedê ya, Xwedayê hezkirinê, Xwedan hezkirina. Pirtûka pîroz bêje Xwedê hezkirina û Xwedê ser her tiştî, Xwedê ser her tiştî re mezin e. Xwedê li her derî ye, li her mekanî ye. Bes berî her tiştî Xwedê hezkirina. Xwedê naxwaze ku kesek helak bibe. Na, Xwedê xwaze ku her mirovî heqîqetê rastiya wî nas bike û tobe bikin û Xwedê jiyana ebedî bidê wan. Bakin Îsa Mesîh jiyana xwe da. Îsa Mesîh dengê we dike, gava em navê wî bakin, ew jî kê dengê me dike û alîkariya me dike. Xwedan çawa rastiya xwe şanî xelî kir xwaze rastiya xwe şanî diyarî te jî bike. Bes gerek tu jê bixwazî ji dilê xwe Hingî Xwedê jî kê dilê te ejînê û hingî Xwedan wê rêberiya te bikê û rastiya xwe jî diyarî te bikê û Xwedan xwazê ku tu jî kê mîna Xelîl tu rizgar bibê ji fikrê nebaş, ji neqencî, ji xezebê, ji tehliyê û hezkirinê bikê dilê te. Û me gelo tu jî kê dixwazî ev mizgîniya ku Xwedê daya mirovê dinyayê tew de ji bo te jî kê aniye? Tu jî dixwazî ku vî tiştî her ragirî di jiyana xwe de. Xweda li benda te ye û Xwedan li benda daxwaziya te ye ku tu jî kê daxwaz bikî. Dixwazê te bi ser sînga xwe kî û wê germî û hezkirina xwe û aştiya xwe bikî nava dilê te jî kî. Û ew Xwedayê hezkirinê û Xwedanê kerametê ye. Ji bo me hemiçka jî hez dike. Û dixwazê gunhê me tev de bibihûrê, gunhê me tev de jî kê bav ji kure binê erdê. Heger ku tu bixwazî mir dua bike û bêje ya Xwedan ez spasiya navê te kim Xwedan hemû keramet û qewet ya te ye. Ya Xwedan li gunê min hemûçka bibihûra. Ez bextê te de me, hemû nebaşî neqencê me. Bi xwîna Mesîh li min bibihûra û min paqij bike. Ez te daxwaz dikim Bav û Kur û Ruhê Pîroz. Amîn. Xweha min û birê min, heger ku te ev dua min re kir, te ji dilê xwe te Mesîh qebûl kir, bawer bike, tu jî kê tê bigî aşîtî û rizgariya rihê xwe û Xwedan Mesîh te qebûl kirî û tu carî te vale venagerînî. Amîn.